Niha her kes pê ve mijûl e bîner neja beriya ku em dest bi bultenê bikin careke din dengê teqînên bihêz li paytexta Sûriyê Şamê hatin bihîstin. Heta niha guman li ser sedemên teqînê hene. Li gor ku tê gotin ev dengê ku hatiye bihîstin li tevahiya Şamê hatiye bihîstin yanî lê berbelav bûye. Çapemeniya hikûmeta Sûriyê ava guhêz li ser du beşan behsa evê teqînê dike. Aliyek dibêje perwerdeyên leşkerî li wê derê hebûn ji ber vê çendê ev deng hatine bihîstin. Ya dinê jî dibêje bermahiyên şer li wê derê teqiyane û ev deng li tevahiya Şamê hatiye belavkirin. Lê tenê tişta ku di destê me de û em dizanin teqînek li wê derê çêbûye, sedemên wê bi rengekî zelal heta niha nehatine eşkerekirin û tu kes nizane bê çendîn ev çîroka ku ragihandina hikûmeta veguhêz dibêje rast e yan jî ne rast e. Heta vê kêliyê jî hîna guman li ser sedema wê teqînê hene lê di kêlî û saetên pêş de helbet wê bi rengekê zelal were piştrastkirin û em ê bi we re biparve bikin.